Ez Îdrîs im ji Qucûmo. Ez Turfa di rûniştime Komunê Dewsîsiyê. Pênc qeçek sêwe destî min de hene. Qêzê min ê mezin min diişînê, Teşema Bilkebek bi min re ye û Şakir û qêzê min diçî çolê pere danîne pê diişandin. Hevala hat kirin makînê destî birakî gindê çûçe girtin. Di bira xwe çûçik vê re bîn, bira qawita dibe em kokê xwe bibin, dibe bila were dêkê we were we bibe. Dêkê gindî jî rehmetî bîye. Dêkê kê ji ku tir bê re bê were evînê. Em çûn cem hevala, heval jî xwe li me nakin xudan. Heval xwe kirine siltel bi derê serî min. Zan ne fuqare me, dibê yanê hûn çi dikin bikire yanê. Dibê neyê cem me. Dibê heger cem me be jî em bibin cem me, tu kê çi bikî? Heval Mezlûm, ez dixwazim tu were ser Şehba bisikini. Ser Şehba pir xaynetî çêdibin. Heval, xêra te bê se hûn kanin werin Şehba. Em nikanin deng kin. Belê em bin qezîfo do, bin dero do, em nêzarin mirine, me enî xwe dayê qurşîno, em bi qêskê xwe diişîn.